Li gor amareka Banka Nêvdewletî rêjê hejariya rûnişvanên Herêma Kursanê heya dawiya sala 2013 ku ji sedê sê bûye, bilind bûye ji bo ji sedê 12. Sedem jî ji bilî krîzên darayî ji bo şerê Daeş û nekûkê navbera aliyên siyasî vegerandiye. Pêşbîniya wê yekê jî kiriye rêjê hejariyê li Herêmê bo sala dahatî bêtir bilind bibe. Banka Nêvdewletî wek jî xistiye berçav li sedê 15 rûnişvanan yên 19 parêzgehên Iraqê li sala 2013 da dibin hêla hejariyê vebûn li destpêka sala 2014 ve rêje bilind bûye ji bo ji sedê 23. Li gor amarekê zortirîn rêjê hejariyê li parêzgehên Babil û Mîsan hatiye tomarkirin ku li sedê 49 rûnişvanên wê dibin hêla hejariyê ve ne. Pisporên biyavê aborî bilindbûna rêjeyê bi zengeka me tirsîdar ji bo ser ayîndeyê Iraqê dizanin. Bi sedemê krîzên êk li dûfê ku nekûkên siyasî yên Iraqê ve hîna jî her itihakekî mehane şiyana wê yekînîne 77,000 dînaran xerec bike. Li gor datayên Banka Cîhanî jî bo sala 2016 bêtir ji 700 milyon welatiyên cîhanê di rewşê girana hejariyê dane ku nêzî 305 milyonan li biyabanên Başûrê Efrîqa akincîne û 330 milyon kes jî li Başûrê Asya ji wê hejmarê jî nîv milyon zarûne. Her li gor wê datayê li koma 195 welatên cîhanê Malawî ku dikeve Başûrê Rojhilata Kîşwerê Efrîqê hejartirîn welatê cîhanê ye. Herçende xelkê wê pişt bi çandinê girê de di hember de Qatar bi dewlementtirîn welatê cîhanê hatiye diyarî kirin. Ji alêkê din ve li gor amarên Rêxirawa UNICEF nêzî 4 milyar û 300 milyon welatiyên cîhanê rojane kêmtir ji 5 dolaran peyda dikin ku li cem hindekan lêkolaran ev jî bi heman awa bi hejar tên hejmar kirin. Pisporên biyavê aborî jî amaje bo yekê dikin eger bêt û rewşa nihayê Iraqê bi giştî û Herêmê bi taybetî neyê çareserkirin, ev qonaxa derbas nebe wê rêjê hejariyê bo salên dahatî ji bo 2 hindû û 3 hindên din bilind bibe.